Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê En'am ayet 91. Ka bê Rabbê alemê çi emr û ferman el me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala dîsa behsa van Yehûdiya dike û hemû kafira. Dibê wa ma qederullaha heqe qedrihi. Van Yehûdiya qedr û qîmet û rêz ji Allah re negirtin heqê qedr. Yanî heqê qedrê ku ji Allah re werê kirin bê çi ya? Ew qedr û qîmet nedane Allah Teala. Yanî Allah Teala mezin nedêran, heqê mezinatiya wî nedanê da, wî nas nekirin bi heqê naskirinê, îtaeta wî nekirin, heqê îtaetê neanîne cih. Qedrê Allah Teala negirtin. Mana wê çi ye? Yanî îtaet ji Allah Teala re nekirin, heqê mezinatiya wî nedanê da. Yanî çawa şexsek qedr bidê Allah Teala, wî mezin bidêrê? Em mînakekê bidin. Weke ku niha însan di dinyayê de her kesê ku di dewletekê de jiyana xwe digirê, jiyana xwe dike, bê çawa qedrê wê dewletê digirê? Mana qedrê wê dewletê digirê mana wê çi ye? Yanî qanûn û nîzamê wê dewletê tênê cih. Ji wê dewletê ditirsê. Hesabê wê dewletê dike. Dibê ku ez biya dewletê nekim, wê dewlet min ceza bike, wê min bikuje, wê min pişta sînor bêxe. Bê çawa hesabê wê dewletê dike, qedrê dewletê digire, ji wê dewletê ditirsê. Gava dewlet bê dikana xwe bigire digire. Gava dewlet bê ji mala xwe dernekeve dernakeve. Gava dewlet got bê filan tiştî neke neke. Ha mezina hesabê dewletê dike. Ser vê derê hesabek heye lê belê Allah Teala hesabê wî nake ji Allah Teala natirsê. Allah Teala bi filan tişt haram e neka sed berpêka didiyê de. Sed hinceta ji xwe re çêdike. Sed fetwa lê digerê ku wî tiştî bike. Em ê bê haram e vî tiştî neka. Wê bê nizam ne çi, îdara min nabe, ma em çi bikin, hemû kes wilo ye, welhasil. Ê kaga bila dewlet ji te re bêje vî tiştî yasak e bila neka. Bê ma tê kê em tu nakê. Weke ku qedrê partiya xwe digirin partiyê xwe yî siyasî ku wan partiyê siyasî qanûnê zidî qanûnê Allah Teala çêdikin û xwe bi layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê ve digirin qedrê Allah Teala nagirin. Çawa yanî ser partiya xwe dixeyîdê, ser dewleta xwe dixeyîdê, ser orguta xwe dixeyîdê lê ser Allah Teala naxeyîdê. Ava tu li vê dê qedrekî didê wê partiya xwe. Tu wê partiya xwe di çavê xwe de tu mezin didêrê heta ku yek di eleyhê wê de diştexilê tu pê de dixeyidê û tu neyartiya wî dikê û tu jê adizî. Ê çima wextê ku yek eleyhê îslamê de diştexilê bêbextî û îftîraya li Allah Teala û li dînê Allah Teala û li pêxemberê Allah Teala û li kîtaba Allah Teala dikê tu çima li ser Allah Teala naxeyidê? Mesela di va TikToka de vanê meşhûr ê navdar fenomen. Heger fenomenekî ku di eleyhiyê partiya te siyasî de bê, tu wî naşopênê, tu wî taqîb nakî. Lê çima eynî fenomen di eleyhiyê dînê te de reklama zinayê, fuhûşê, bêedebî, bêterbiyesiziyê dike, tiştê heram helal didêrê, tiştê helal heram didêrê û henek û tinazê xwe bi îslamê dikê, tu çima wî dişopênê? Ava mezene te qedrê partiya xwe girt. Te partiya xwe di çavê xwe de mezin dêra. Lê goye tu dibê ez misliman im. Li ser îslama xwe, li ser dînê xwe tu naxeydî. Haydi Allah Teala dibê van kafira qedr û qîmet ji Allah re negirtin heqê qedr. Wî mezin nedêran. Bi qasî ku qedrê dewletê digirê, bi qasî ku qedrê wê partiyê, wê orgutê digirê, qedrê Allah Teala nagirê. Ez qalu van Yehûdiya gotin ji pêxember re, van Yehûdiya alimê Yehûdiya mucadele bi pêxember re kirin di derheqê Quranê de. Van Yehûdiya halo got, Got ma enzelallahu ala beşerin min şeyin, got Allah Teala tiştek neşandiye ji ti însanekî re. Allah Teala tiştek neşandiye. Yanî kîtab neşandiye. Îdî ya Muhammed ji wan re bêje Qul lehum men enzelel kîtabellezî caa bîhî Mûsa. Naxwe kê nazil kiriye şiyandiye ew kîtaba ku Mûsa pê hatî. Yanî ev Tewrat. Nûren we huden ku nûr e û hîdayet a li nasî ji însana re. Kê naxwe şiyandiye? Got Allah Teala ti tişt neşiyandiye û digel got Tewrat nav destê wa de ye. Yec'elûnehu qeratîsa Evê kîtaba ku ji Mûsa re hatî di kaxeza de dikine qirtas, di kaxeza de dinivîsênin. Yubdûneha ayetên ku li hesabê wan tê, wan zahir dikin ji însana re. Lê we yuxfûne kesîren. Tec'elûnehu qeratîsa. Win wa dikine qirtasa de, kaxeza de û tubdûneha tiştê ku li hesabê we tê. Win wa eşkere dikin lê we tuxfûne kesîren û win geleka jî tiştê ku li hesabê we nayê win diveşêrin. Vêga va alimê Yehûdiya gelek ayetê Tewratê û van alimê Filaha jî gelek ayetê Încîlê diveşartin. Ê ku ne li hesabê wa bû diveşartin. Weke çi? Weke wan wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam ewana ji miletê xwe re nedigotin. Lê tiştê ku li hesabê wa bana ew diveşartin. Ve ullîmtum ma lem te'lemû entum we la âbâukum û ji we re hate elmandin, win hatine elmandin di Quranê de tiştê ku ne we zanîbû, tiştê ku ne bavê we zanîbû. Yanî gelek tiştê ku di Tewratê de we veşartibûn, we û bavê we we nizanîbû ji bo ku we diveşart, alimê we ji we re nedigotin. Îdî Quran hat ji we re eşkere kir. Heydî ya Muhammed ji wa bipirsa, ji wa re bêje, ma kê ev kîtaba ku ji Mûsa re hatiye na şiyandin hatî û ku nûr û hîdayeta ma kê aniye, kê şiyandiye? Hake ew cewabê nedin jî tu cewabê bide. Qulillahu bêje bê Allah Teala şiyandiye. Allah Teala ev şiyandiye ji Mûsa re. Ji wa re bêje bê Allah şiyandiye û summe teyra zerhum dev ji wa berda fî xewzihim di wî tiştê xwe yî batil de yel'ebûn bila bileyzin û xwe meşgûl bikin bila zemanê xwe tê re derbas bikin dev ji wa berda. Te teblîxa xwe kir te ji wan re got û êdî dev ji wa berda çi dikin bila bikin. Wa haza kîtabun, Eveya ev Quran kîtabek e. Enzelnahu, Me wê firê kiriye, me daxistiye. Mubarekun, Yeke pîroz û bereket e. A mubarek e. Û museddiqullezî beyne yedeyhî, Tesdîqa wan kîtabê beriya xwe dike, yanî Tewrat û Încîl û Zebûrê rast didêrê. Divê ev jî kîtabê Allah Teala ne. Welîtunzîre ummel qura we men hewleha. Û ev Quran me şiyandiye, ev kîtab me ji te re şiyandiye ji bo ku tu ummel qura, maka gunda yanî Mekke, Tu vî bajarê Mekkeyê û bajarê û gundê derdora Mekkeyê tu wan bitirsênê, tu wan hişyar bikê. Fêm bû? Naxwe Pêxember aleyhîsselatu wesselam Allah Teala wî şiyandiye û Quran kîtab pê re şiyandiye got Maka gunda, maka bajara got Mekkeha wan jî hişyar bike û ê derdora Mekkehê yanî dinyayê hemîkê hişyar bike. Muhammed aleyhîsselatu wesselam ne pêxemberê bajarê Mekkeyê ê ereba tenê bû. Wa ma erselnake îlla kafeten linnasî. Allah Teala dibê me tu neşiyandiye îlla me tu ji hemû însanan re şiyandiya bi beşîrî û bi nezîrî, bi hişyarvanî û bi mizgînvanî. Bence di vê ayetê de jî dibêje, Deqene tu bi vê Quranê bitirsênî Ummul Qura yanî bajarê Mekkeyê wa men hewleha û yê li dora Mekkeyê yanî dinyayê hemîkî. Wellezîne yu'mînûne bil axîretî, Ewanê ku îmanê bi axîretê tênin, ha ew yu'mînûne bîhî, ew ê îmanê bi Muhammed û bi vê kîtabê bênin. Û wehum ala salatîhim yuhafîzûn, û awana muhafaza li mêja xwe dikin, a li ser mêja xwe guhdar in. Mesela ev ayet balkêş a. Em li ser vê ayetê bisekinin. Kî wê îmanê bi vê kîtaba Muhammed re hatî şiyandin, bi vê Quranê re kî wê îmanê bênê? Kî wê îmanê bi Muhammed bênê? Divê ew ê ku îmana wa bi axiretê heye ew ê îmanê pê bênin. Naxwe kesê ku îmanê bi vê Quranê newênê mana wê ev e ku îmana wî bi axiretê jî nîne. Naxwe ev file û yehûdiyê ku Îman bi vê Quranê û bi Muhammed nanîne, mana wê ev e ku îmana wa bi axiretê jî nîne. Sûretê Beqera ayeta 62 de gelekê vanê kafir ê nezan ku dixwazin xwe bi kafira şîrîn bikin, li seresereyê wê ayetê diçin, dibê wela Yehûdî fillah jî dibê îmana wa bi Allah Teala heye û baweriya wa bi axiretê heye, dibê ew jî wê çine cenetê tirs li ser wan nîne û huzn û xemgîn li ser wa tune û wê di emniyetê de bin. Na, mana wê ne ev e. Ji wê dirê fêm nakin. Medine dibê ku îmana wa bi axiretê hebê. Ê êdî kî îmana wa bi axiretê heye? Şertê îmana bi axiretê ev e ku îmanê bi vê Quranê û bi Muhammed bênin. Naxwe ê ku îman bi Muhammed û bi vê Quranê nanîbê, Îmana we bi axiretê jî nîne. Ê kesê ku îmana we bi axiretê tune bê, îmana we bi Allah Teala nebê, ewana naçine cenetê. Naxwe fillah û yehûdî naçine cenetê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan fillah û yehûdiyê ji vê ummetê yanî piştî min re di zemanê min de got dengê min bihîst bê yanî navê min bihîst bê dengê Quranê û dengê min çûbiyê de û îman bi pêxembertiya min nanîbê Ew ji hevalê agir e. Ew ê herê cehenemê. Û bi ser mêja xwe jî guhdar bê. Mêja xwe bikê. Ê ma kî li mêj dike? Însanê misliman li mêj dikin. Însanê kafir li mêj nake. Mesela divê kî îmana wa bi axiretê heye ê go li mêjker bê. Ê ka ev file û yehûdî ma li mêj dikin? Na. Ev filan û yehûdî îmana wa bi Allah Teala nîne, îmana wa bi axiretê nîne, çima? Lewra îmana wa bi Quranê û bi Muhammed nîne. Kesê ku îmana wî bi Quranê û bi Muhammed aleyhîsselatu weselam tune bê, îmana wî bi Allah Teala jî nîne. Çima îmana wî bi Allah Teala nîne? Lewra Allah Teala dibêje, dibê Muhammed jî pêxemberê min e. Weke vaqa pêxemberê bihûrî dibê Muhammed pêxemberê min î dawiyê ye. Ê got vê gotina Allah Teala tu red bikê tu înkar bikê mana wê ev e gona xwe îmana te Allah Teala jî nîne. Tu gotina Allah te li virê qurban. Fêm bû? Kaydê zalimê herî mezin kî ye? Ê wê ji me re bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa men azlemu. Ma kî zalimtir heye? Yanî ji vî kesî zalimtir nîne. Got kî ye? Mîmmen ji wî kesê got îftara alallahi kezîben got bêbextiya li Allah Teala bike. Yanî şirîka jê re çêke, Dibê wela wehî ji me re nehatiya, Allah Teala ji ti kesî re wehî neşand. Weke ev Yehûdiyê niha teyî gotibû çi? Allah Teala tiştek ji ti însanekî re neşandiye. Yanî mezina ji alîkî ve dibê me îman bi Mûsa aniya û pey re dibê na wela Allah Teala dibê tiştek ji Mûsa re neşandiya û dibê kîtaba me Tewrat e. Îftîra li Allah Teala dikin. Ti kes zalimtir nîne ji wî kesê ku îftîra ji Allah Teala kiribê. Îftîraya me herî mezin jî çi ya? Ku şirîka ji Allah re çêkê. Ya Allah Teala dibê Wela yuşrîku fî hukmî eheden Ez kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de nakime şirîkê xwe. Ew dibê na wela şirîk hene. Dibê na wela hakimiyet ji millet re ya. Dibê bila millet qanûna çêkê. Ya Allah Teala dibê di qanûnçêkirinê de, di hukmiyetê de, di hakimiyetê de ez şirîka qebûl nakim. Dibê na wela Hakimiyet ji me re jî heye. Bila partiyê me jî, dewletê me jî, serok û mezinê me jî dibê bila qanûna çêkin. Ew yan jî qala dibê uhiye îleyya dibê wehî ji min re jê hatiya. We lem yuha îleyh şeyun û tu wehî ji jê re nehatiya. Yan jî we men qale se unzîlu minsla ma enzelallah dibê wê ji min re jî were şiya ez jî ez ê nazil bikim. Weke tiştê ku Allah Teala şiyandî ez jî ez karim nazil bikim. Wilo dibêjin. Ev vêga katibekî wehyê, nivîskarekî wehyê ê Pêxember aleyhîselatu weselam hebû. Çi ayeta nû ku dihat Pêxember jê re digot wî dinivîsand. Îdî rojekê ji roja dîsa Pêxember aleyhîselatu weselam bakirî de got va ayetine nû ji min re hatine ka binivîsêne. Pêxember nivîsandina wî tune bû, xwendina wî tune bû. Êdî wî got, got ez jî karim weke tiştê ku Allah Teala şiyandî ez jî karim bişênim û ji min re jî wehî tê. Ev ashabî ji dîn derket. Bû murted. Lê belê pey de dîsa tewbe kir û vegera li Îslamê û Îslama xwe xweşik meşand. Haydî li ser wî ev ayet behs dike, Dê ma ji vî zalimtir ma kî heye ku halo dibêje, Wela ez jî karim kîtabeke wê kîtaba ku Allah şiyandî ez jî karim bişênim û ji min re jî wehî tê. Welew tera Xwezî te dîtane ya Muhammed, îzî zalîmûne fî xemeratil mewtî, wextê ku zalim a di wê serxweşiya mirinê de ne, di ber sekeratê mirinê de, xwezî te zalim dîtane bê di wê kêlîgê de çi zehmetî û îşkencê dibînin. Û wel melaîketu basîtu eydîhim, û melaîket jî destê xwe dirêjî wa dikin yanî ku wan bidine ezabdan. Û melaîket ji wan re dibêjin, Exricû enfusekum, Di heydê rihê xwe derxin. Rihê wa dikişênin. Wate ku melaîket rihê wa distênin û wan dine ezabdan. Û êdî dibê, El yewm ha îro tuczewna, hûn ê wenne cezakirin ezabel hûnî, hûn ê wenne cezakirin bi ezabê rezaletê. Ezabekî ku we rezîl û riswa bike. Bi sebeb çi? Bîma kuntum teqûlûne alallahî xeyrel heqî. Bi sebeb ku we li ser Allah Teala tiştê ne heq digot. Mesela mana wê çi ya? Kesê ku li ser Allah Teala tiştê ne rast bêje ew dibe zalim. Mesela dibê zalim, Allah Teala dibê tewa dîtane ku melayket rihê wa distênin û di wê sekerat û serxweşiya mirinê de ne û destê xwe dirêjî wa dikin wa dine ezabdan û ji wa re tê gotin hûn ê ezabê rezîl hûn ê îro bibînin bi sebeb ku we bêbextiya li Allah Teala dikir we tiştê ne li rast ne heq we li ser Xwedê digotin. Wa kuntum an ayat an ayatî testekbîrûn û dîsa sebebê zalimtiya we ev a, çima wê melayket rihê we bi nexweşkatî bistên wê û bidine ezabdan hûn ê va serxweşiya mirinê hûn ê bibînin bi sebeb ku wa kuntum an ayatî testekbîrûn we ji ayetê Allah Teala we xwe qurre dikir we ayetê Allah Teala we qebûl nedikirin. Naxwe mane wê ew e kesê ku kîtaba Allah Teala qebûl neke, xwe qurre bike, ji vê qanûn û nîzamê re teslîmiyetê neke ew zalim a. Îro kafir ê ku vê Quranê qebûl nakin kafir in, naxwe zalim in. Eva Allah Teala dibêje, kî xwe ji va ayetê me xwe qurre bike, xwe mezin bidêrê, bê ez va ayeta qebûl nekim ew zalim a, ew kafir e û zalim a. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Û ji xwe hê got şirîka ji Allah re çêkê. Yanî heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah bidê hinek însana serok û mezina ew dibê muşrik, muşrik jî a necis in. Hem kafir in hem muşrik in. Kafir in, zalim in û necis in. Şirk jî zulma mezin a. Evana zulma herî mezin dikin. Meze di gelî misliman in. Dibê ku em va tişta zanibin. Îro dibê zalim zalim kes nizanê mana zalim çi ye. Her kafir zalimek a. Her muşrik zulma mezin dike. Her muşrik necis a. Her kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike ew zalim e û kafir e. Divê ku em bi çavê Quranê li tişta mêzênin. Bê Quranê ji kê re got zalim em jî em ê ji wî re bê zalim. Quran ji kê re bê necis em jî em ê ji wî re bê necis. Quran ji kê re bê kafir em jî em ê ji wî re bê kafir. Ê Allah Teala dibê çi? Wa ma yechadu bi ayatina illel kafirun. Dibê ti kes ayetê me înkar nake ji kafira pê ve. Di ayeteke din de wa ma yechadu bi ayatina illa zalimun. Ti kes ayetê me înkar nake ji zalima pê ve. Naxwe yê ku ayetên me yanî qanûna me, şerîeta me înkar bike ew zalim e û ew kafir e, ew muşrik e. Ma îro dewletê dinyayê jî ne wilo dibêjin. Êdî dewletê dinyayê navekî dî bi wa ve dikin. Ê ku qanûna wê dewletê qebûl neke, li ber wê dewletê rabe, neyartî û dijminayiyê bi qanûna wê dewletê re, bi beyreqa wê re, bi eskerê wê re, bi mehkemê wê re werhasil pê re mucadelê bike, dewletî dî wî çi îlan dike? Dewlet dibê ev teror e. Hemû dewlet, hemû dewletê dinyayê ê ku anayasa wa, qanûn û destûra wa qebûl neke, dewlet wan teror îlan dike. Di dinya hemûyê de dibê teror. Ê ku teror bê kuştin heq kiriya, teror bê ne teror bê, dewlet wî teror qebûl dike. Yaw ew jî însanekî weke we ye qanûna ser serê we çêdike ku hûn qanûna wê qebûl nekin, Yê we teror îlan kê. Êdî Allah Teala jî dibê ê ku qanûnê min qebûl neke ez wî kafir îlan dikim, ez wî zalim îlan dikim, ez wî muşrik îlan dikim. Ez wî mufsid îlan dikim. Ê ku fesadiyê dike. Ê ku xirabiyê dike. Ê ku fitneyiyê dike. Çima ey dewletno, ey partîno, ey orgutno, wextê ku em qanûnê we, anayasayê we qebûl nekin, çima hûn me teror îlan dikin? Hûn cezayê herî giran û dine ma. Ê hûn jî qanûnê Allah Teala hûn qebûl nekin, zidî qanûnê Allah Teala hûn qanûn û nîzama hûn çêkin. Heqê hakimiyetê qanûnçêkirinê hûn ji Allah Teala bistênin. Heqê îlahtî û rebbîtiyê hûn ji Allah Teala bistênin. Allah jî we kafir îlan dike, Allah we zalim îlan dike, Allah Teala we muşrik îlan dike û cezayê we jî gotiye agirê cehennemê ye. Ezabekî bi êş ya, ezabekî ku we rezîl û riswa bikê. Xilas. Dido, dido, çar dikê. Xilas. Êdî Allah Teala dibê muheqeq weleqed wellahî muheqeq ci'tumûne furada. Hûn ê werne cem me Roja qiyametê wê Allah Teala ji wa re bêje vaye hûn hatin. Hûn hatine cem me tena serê xwe, tenê, tiq û tenê. Yanî ne ehlê we bi warê ye, ne malbata we bi warê ye, ne malê we, ne zarwê we, ti kesî we ne bi warê ye. Aha vaye me we sax kir, hûn hatine huzûra me û furada, tiq û tenê. Kema bê çawa xeleqnakum ewwele merreh, bê çawa cara ewil me we xuliqand, me we anî dinyayê, hûn ji dayika xwe çêbûn, hûn e bi tenê bûn, wextê ku hûn ji diya xwe çêbûn, hûn e rip û rût bûn. Ne kes bi we re hebû, ne mal bi we re hebû, ne cil, ne şekal, ne dîplome, ne meqam, ne serwet, tiştek bi we re nebû. Wextê ku tu ji diya xwe hatî bê çawa hûn e bi tenê bûn. Ewil me we çêkir hûn e bi tenê bûn, aha vaye em ê we sax bikin, ji tirbê me we sax kir, hûn hatine huzûra me û bi tena serê xwe. Malê te ne bi te re ya, rutbe û meqamê te ne bi te re na, ewan etbaê te, ewan terefdarê te û heyranê te û şopînerê te ne bi te re na, Ew kesê ku di mitînga de ji te re li çapka didan ne bi te re ne. Dîplomê te, meqamê te, rutba te bê çi ye werhasil, mal û milk û serweta te ne bi te re ye. Eşîr û ordiya te ne bi te re ya, wan sîlehê te ne bi te re ne, ava tu bi tenê deydî were. We terektum we hişt, li dinyayê we hişt, ma xewwelnakum, ew tişta ku me dabû we, we hişt, wera'a zuhûrîkum, we bi şûn xwe ve hişt. Ew tiştê ku me dabû we, mesela me mal dabû we, mulk dabû we, meqam û rutbe û serwet û madalya di dinyayê de ev qas tiştê ku me dayî we, ev hemû we bi şûn xwe ve hişt. Wema nera me'ekum şufe'aekumul-lezîne ze'emtum ennehum fîkum şurekâ'u. Û em nabînin bi we re, em bi we re nabînin Wan şefaetkarê wê go we zehm dikir we digo ewana jî şirîk in bi we re yanî we kiribûne şirîkê me kanîn wan îlahê wey sixta kanîn ew Rebbê wey sixta go we digo wê ji me re şefaetê bikin em wa jî bi we re nabînin ew jî xuya nakin go tiştekî ji we re bikin. Leqed teqetta'a beynekum îro Navbera we de eleqe qut bûya. Hûn nikarin xwe bigihênine wan, ew nikarin xwe bigihênine we, nikarin feydekê li we bikin. Ve zelle enkum ma kuntum tez'umûn û ew tişta ku we dinyayê de we îdîa dikir, we virr dikir, ew jî winda bû, ji ber we çû. We digot wela evana wê roja qiyametê ji me re şefaetê bikin ew jî çûn. Winda bû kanî. Êdî vegerin. Allah ji xwe re bikine îlahê xwe û bikine Rabbê xwe. Îbadet û taet û teslîmiyetê ji însan ne weke xwe re, ji wan partî û serok û orgut û dewletê ku qanûnê zidî qanûnê Allah Teala çêdikin ji wan re îtaet û teslîmiyetê nekin. Werin ji wî Allahê Rabbê alemê ku win xuliqandine Taam û fêkî daye we, hûn ava wî dibexwin, hûn oksîjena ku wî daye, hûn wê nefesê oksîjenê didin û distênin. Wî we xuliqandiya. Kîtaba ku ji we re şiyandî werin xwe bi wê kîtabê bigirin, vê bikine anayasa, vê bikine qanûn ji xwe re. Benê. Hê firset destê we de ye. Ku hûn mirin çû. Gelê temaşewana min vê dersa xwe bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.